Dera mor hobil û mor abroxom li Midyata Mêrdînê ye. Ev dêr bi dîrok û mîmariya xwe gelekî navdar e. Lê van salan bi baxçeyê xwe jî bala herkesî dikişîne. Lewra baxçeyê dêrê bi eşya û malzemeyên kevn û bermayî hatiye xemilandin. Welatiyên ku tên dêrê bi dilê xwe resman dikişînin. Kelem bikin em jî biçin Midyatê. Satil û ketilên kevin, makine û bisikletên berê, hemû ji aksesuarên vî baxçeyî ne. Ev der dêra mor hobil û mor abrohoma Midyatê ye. Dêra 1500 salî bi mîmariya xwe balê dikişîne. Lê taybetiyeke wê a din jî heye. Ew jî peyzaja baxçeyê wê ye. وقتی جماعت ما گوه بین و چنا مزلقا و زاروکن و ولوتشنا اما ولکو درerunun. وقتی ولو ما فکری ما گو لازم تشکی ولو بقچه کی yeşil alana am çekin. جبوی ملت حموه طبی vedere fark nina. جبوی insan حموه. Dêra dîrokî bi baxçeyê xwe bala herkesî dikişîne. Lewra baxçeyê dêrê bi eşya û malzemeyên kevn û bermayiyan hatiye xemilandin. Tabii neha vaka vedîtin ve geriyan vedîtin yani hemen hemen sê behreyê bêhtir jî geri dönüşüm. Geri dönüşüme çek. Çünkü merakîme heye. Hem ji bo mûza me çêkiriya vê derê dêrê, me kutubxana me çêkiriya. Serokê Weqfa Dêrên Qedîmên Süryaniyan Yusuf Türker ev 15 salin ku ji bo xemilandina vî baxçeyê dixebite. Ji bo vê jî odeyeke dêrê kiriye atolye û van tiştên balkêş li wir çê dike. Atölyekî me qurmuş kir, yê bi imkanê min da û tiştê ez karim gerî dönüşüme hemû ez çê dikim. Hemû jî bi destê min çê dikim. Baxçe dêrê bala welatiyan jî dikişîne. Kapaklardan yaptım. Fakıza خوشه zaten az sürekli tema ve parkayım ve park azgal ki garam hem kilise ve hem bahçe ve jboy hem fotoğrafa jboy gomrun jboy piknik havali khora دور که گل کی خوش شکریه از تبریک دکم. والله صاف کیفا مات ام فوتوغرافی واجی چکمیشت کن ام چین بختی خوشش ساعت چیت کن کیفا مجبورته yani. Dêra qedîm bi saya keda Türker bûye wekî muzeyeke servekirî. Ajansa pêşketina